Êvar baş, bîner û guhdarên berê yên êvara Badînan ên Badînan Sat xweşhalîn careka dî em hûn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor berêz mêvanê xeleka evrûkeyê êvara Badînan mamosta û raîdê zor hêja raîdê mafperwer Bêwar Ebdilezîz berpirsê peywendî û ragihandinê li rêveberiya berevaniya bajêrî li Duhokê mêvanê êvara Badînan e. Babetê me evrûke anahiya Xwedê iş em bêjîn iş Karê wî diyar e ku dê em behsê karê berevaniya bajêrê keyn. Em dê behsê wan amara keyn yê li destpêka ev sale çêbûyn ka çi li vê rêveberiyê çêbûwe, mijîlî çi bûyne. Dê behsê wan çalakiya keyn ew çalakiyên hatîne encamdan. Dê behsê wan rênmaya keyn ewên ku bo xelkî berdewam têne em bêjîn gotin û dê evrûke jî hêne gotin. Dê behsê wan tîma keyn ewên ku kar bi wan tîmên wan re tête kirin ka çawa danîne û çawa em bêjîn tertîba wan a çêkiriye bo wê yekî ku her rûdaneka em bijîn Xwedê neket rûdanek tiştek çêbîtin zûtirîn dem ev tîme bigehinê bo yekê ku giyan û serwet û samanê xelkekê yê parastî bîtin. Çendî pisyarên diyên wekî vana dê li raîdê mafperwer hêne kirin hîn jî bînerên êvara badînan bin. Mamosta tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara badînan. Zor sipas bo mêvandariya. Zor zor sipas. Em dê destpêkê behsê em bêjîn van şeş meha keyn ka em bêjîn çi amarek li dev hewa heye wekû rêveberiya berevaniya bajêrî. Cenabê te kir me behsê wan amare biketin paşan em dê hêdî hêdî li ser karê hewa û nexşê hewa taybet di werzê havînê de çinkû dibîtin werzê havînê de pitir em bêjîn barê hewa girantir lê bêtin û kar ser milên hewa em bêjîn qurstir lê bêtin. Belê. Amara rîdanê di rêveberiya berevaniya bajêrê Duhokê di şeş heyvên borî de heyt hatîne tomarkirin. 763 rîdanê sotinê di geliyê di Xendiqînê hatîne tomarkirin ku kujmê parê zerar û ziyana madî lîvxohê laye li nêzîkî du milyar û 410 milyon dînarê Iraqî ku mastirên rîdan jî ew bû peyda bî rîdana li sîka Çelê bû ku kujmekê zor Yê parey zerar û ziyan gehiştî hewlatiya nêzîkî 110 deftera bes zerar û ziyana bazarê Çelê bû. Her wisa ev kesên giyanê xwe ji dest dayn ta ev rû ket şeş heyvên borî de 17 kesa giyanê xwe ji dest daye, şeş kes sotinê giyanê xwe ji dest daye, 11 kes bi xendiqînê di nav avan de giyanê xwe ji dest daye. Ku di heftiya borî bi tinê de mawê em şên bijîn pênc rojên borî de roja sê cejnê ta ev rû ke çar kesa giyanê xwe ji dest daye avê de xendiqîne û leşê weşlayê Tîmên niqûfvanê di berevaniya bajêrî hatiye derê xistin ku ya diyar e werz gelek germ e û havîn e û xelkê qesta cihê fênik kiriye û cihê av lê kiriye, bûye egerê hindê ku ev kese ne şerazaya we li ser ava deverê, bûye egerê hindê ev kese giyanê xwe ji dest bide di nav avê de xendiqîne û leşê we hatiye derê xistin. Li vêre li vêre ku heke em bên barawrdiyekê kêm ev sale digel sala par de rêdanê xendiqînê sala par de şeş heyvên destpêkê 17 kesa giyanê xwe ji dest dabû. Bes ev sale de 11 kesa giyanê xwe ji dest day. Zor baş. Cenabê te li destpêkê behsê 763 em bêjîn haletên sotinê çêbûyne. Eger em bêjîn sotin yanî çi bûye? Mal bûyne, dukan bûyne, torombêl bûyne, zevî û rez û bax bûyne, çi bûyne sotin? Belê, wextê em bêjîn sotin hemî keripsa bi xwe vedigirîtin. Bara pitir ya rîdana vê hatîne tomarkirin, rîdanê pîş û pelexê bîne. Eger van rîdanê sotinê dikan nav de hebîne, markêt hebîne, şiqe hebîne, xanî hebîne, panzînxane nav de hebîne, otêl nav de hebîne, cihên mêrîn nav de hebîne, rez û bîstan nav de hebîne, bes bara pitir ya wa rêdanê pîş û pelexî bîne. Ku li werzê havînê gelek rêdanê pîş û pelexî çêdibin. Ev e jî sedema hindê em sehkeynê li çiyayê me hemî pîş û pelex e. Li vêre hawlatî yê harîkar nîne digel me de her çend e rîdan Harîkariya hawlatî divê çawa bîtin? Harîkariya hawlatî hawlatî divê rênmayê berevaniya bajêrê bi kar bînin. Rîdanê agirê ji qesta nehelkene. Eger tu sehkeyê gelek rîdanê agirî bi taybetî ev ê rîdanê pîş û pelexî ew in ev ê bi dest peyda dibin. Kesek dê çîtin agirî berde te taanê rezê xwe û pê hele. Eger hat û rîdan agirî peyda bû da negehete rezê wî. Ev e bo eger ku rîdan agirî peyda bî. Yariyên biçîka, gelek cara bi yariyên paqpaqoşka bi yariyên biçîka rîdanê di mezinê de agirî peyda dibin. Gelek ca di sehkeyê zarokekî çeqmaqa vê dê agirî berde de pîş û pelexê rîdanê di mezin jê peyda dibin. Her wisa gelek cara cotyar bi xwe dê bi taybetî li demê çî dexlê xwe dirît dê agirî berde te pirêza xwe. Wexta agirî berde te. Da bikeve tiştekî dî. Da bikeve tiştekî dî. Gelek cara. Te hindî çirîske çû di navî cîranê wî de, hêşta cîranê wî dexlê xwe nediriye, rêdanê di mezin yê te girê jê peyda dibin. Ew dê bûyê te dirîn jî dê te telaftin. Her wisa gelek cara şofêr dê sehkeyê qopikê cigarê di pencerê de havêje. Gelek xelet e. Ez gelek em bêjîn cara em behsê wê haletî dikeyn û dibîtin xelkeke bi sibikî ve wergirîtin cenabê Raîdî. Eger tu me behsê metirsiya wê bikey taybet li deverên deştê. Belê, bi taybet deverê deştê wek te amaje pê kir metirsiyeke zor a mezin heye. Çimkî wextê tu qopikê cigarê di pencerê de havê jî hewa dê lê de dê hav te rexê şerê. Peleka mezin lê çê dibîtin. Wî te wê tavê jî tu wî hal xwîne bes ew ê li pişt wî tê dizanît ka ew çi pel lê çê bû. Zanît çi pel, taybetî bi şev. Wextê cenabê te amaje bide bi şev eke tu pavê jî di pencerê re ew nêkberî te pavê jî eke tu sehkê peleka mezin jî çîtin. Yanî ev bi taybetî li werzê havînê pila germatiyê gele bilind bî. Yanî rîdana li werzê havînê peyda bî neştî ya li werzê zivistanê peyda bî. Zivistanê pila germatiyê geleka nizm e, havînê geleka bilind e. Biçiktirîn çirîst, çimkî her keristekî pila germatiyeka xwe hey, heta rîdana agirî jê peyda bî. Biçiktirîn çirîst rîdanê zorê mezin jê peyda dibin. Demê şofêr pencerê de dihavêjîtin yan jî nefer pencerê re dihavêjît. Demê çû rexê cadê. Bi rexê cadê gelek ca me rênmayî dayîne cotyaran. Gidê sehkeyê zeviya xwe ya kêlay yê kiriye dexil bes du metrê têlayn bo rexê cadê yê şarê. Li vêre giyayê lê şîn bî. Li vêre ew dê hizir ket heke dexil heta vêre îna heke çirîskek yan cigare çû nav da. Dê dexilê wê te sultan. Dê dexilê wê te sultan. Ew nizanît xirabtir e heke giya wêrê bilindtir dê lê. Xirabtir e li vêre lazim e bête paqijkirin. Wextê piçekê bilind bîtin yan bête reşandin yan jî şeferekê bînîtin wê axê xirekê radetin paqij ket yan jî bi terektirekê bînît kêlîtin. Ji bo hindê li demê keza xwe bike cigarê dihavêjît, darîdanê di agirî jê peyda nabe. Çend çend rêt ma wek bo cotyara taybetî li demê rabin evê di nokê her çende gelek dexilî hatiye dirîn. Evê yê may rênmayên me bo wan kesa pirêzê di xwe nesojin. Ya dî li demê tu xwarinê radibî agirekî heldikey, agirî li nav pîş û peleqî nehelke, erdê dexilê nehilke. Bi xwe cihekê çêke yê taybet. Cihekî tu şê cihekî bi kûlî, cihekî çêke dûr mandûr bike ax, ji bo hindê li demê tu çayê çêdike, xwarinê çêdike, piştî hingê axê bi ser de bî. Ev e kontrol ser hate kirin, hate vemirandin. Gelek carî sehkeyê derrase xwe spêdê heta êvarî ya kar diketin û bi taybetî derrase eger ya kevin bît, li vêre di sehkeyê donê jê dikevît, gazwayla jê dikevîtin, biçiktirîn çirîs yan jî bi egerê germatiyê bi xwe Rîdan agirî jê dirust bî. Yan di sehkeyê daraseya şûl diketin, di rabî di gazwayê lê ketê. Vê dibê te vemirandin, tu bêhna wê bidey, piştî hingê tu heta bi tazê tin şinî gazwayê lê, tu rabî bikeyê. Yan jî di sehkeyê hindek genc dê çim taybetî nûke di sehkeyê tivengê divê yan jî debanceyê divê û yê telqa dihavêjin. Ew haleteyê min şebûyî. Gelekê min şebî ev e û rîdanê zorê di mezin jî yê tagirî jê peyda dibin. Tu gelek ca di li kevirekî de, dibijî min li kevirî de, li kevirî de dê vepeşî, çirîz jê peyda dibît, kefte nav pîş û pelexî. Û eger tu li pîş û pelexî jî bidey, Her dana girî dê jê dirist bîtin. Zor baş. Dêre dixwazim xelkî harîkar bîtin. Înşallah. Ev sale çend agir berbûye dexl û danê di xelkî. Li kîrê bara pitir berbûyê. Bara pitir rexê şêxan rîdana agiriyê dexl û danî peyda bîne. Ku eve jî gelek yanî bara pitirî ya wa ew bûn evê diqopikê cigare di pencerê de dihavêtin. Hindek rîdan jî ev bûn ji egerê trombêlê di bar helgir û hindek rîdanê di agirî jî Ji hindê peydan li demê trombêl lêk den yan welgeriyên ji rexê cadê derdikevîtin, pazîn direşte ser mekîna agir di ber bîte trombêlê û di ber bîte pîşopelan jî ber bîte dexl û danê. Zor baş. Em dê behsê xalekê keyn ku dibîtin gelek vê gavê ji bînera jî bêjin xwezî ew pisyare kiriba yan hindek we bêjin. Çiyayê Zawa sal nîne agir ne ber bîtê. Yanî ewî û agirî çi rebitek pêk ve heye çiyayê Zawa? Yanî eve tişteke îlahî ye çêdibît îlla divêt agir verbîte çiyayê Zawa. Em ê biharê dibînîn gelekê caran em bişîn dê îşela sala agir neverbîtê. Ew dar û tişte bimînin xelkek bi xwe careka dî biçît bin we dara rûyîn te xwarê. Lê dê bînî çiyayê Zawa agir berbûyê û ew agire jî nahête tamrandin. Bît rojekî xirekî pê vebît, şevekî heta spê pê vebît yan du roja pê vebît. Çiyayê Zawa êk Û ev çiyayê em bêjin dikevîte pişt me vê halê vê gavê ew jî dû. Eger çi ne? Belê li çiyayê Zawet ev sale de cara heftê agirê ber bûyê. Ev sale de. Her ca heft cara ji layê tîmên me vê hatiye kontrolkirin û dê ber bîtê ve jî. Yanî li vê re. Dê ber bîte vê. Aha dê ber bîtê. Bû ji dê ber bîtê. Eger tu sehkeyê li çiyayê Zawa hawelatî an genc gelek ca dê çine sefrê yan geşt û gozarê li wê rê. Dê rabin bi egerê nalgîrê yan bi egerê cigarê yan. Gelek car emden berdenê. Gelek cara yanî cêdaxê Heva kesek girtiye hosta ku ev halete kir bî çi nergîle bîtin, çi cigare bîtin, çi hema wekî em kurdî bîjîn dilmirad hema yê çûyî agirê berdayê û da wekî gotî fewdayekê dirust kirin. De ev kesê agirî berdetê bêguman namînte li wêrê, dê ji wêrê êtin. Gelek cara pişev yê ber bi yê li nîva şevê kesekî yê çûy yanî hindek vexwarinê di vexwarinê haş xwe nemaye rîdanê tagiriyê peyda bîn çiyayê zawa. Wekî te amaje pê dayî îlla jî dê agir ber bîtê yanî heta çiya xir neyê te sotin bala xwe jê venake. Min gote tev ca heft cara ber bî û dê hêşta jî ber bîtê. Her heft cara jî ji layê tîm me ve kontrola ser hatiye kirin. Gelek cara jî ev xwe yanî çawa rîdana agirê ev xwe ber bîtê. Gelek ca zixtil alî wextê li nav de çineke tu sehkeyê hewayekî qewî bêtin bila werzê havînê bê jêk bigirîtin çirî jê dikevin rîdanê te agirê jê peyda dibin. Gelek cara jî hindek şîşeyê heyn eger şîşe bes ya paqij bît ne ku ax û toz pê ve bîtin ya paqij bîtin gelek ca hewlayî çine geşt û guzarê di şerbetê vexwit û dişkênîtin. Vire demê tîşka rojê têt vê şîşê dikevîtin wekî tîşkekê jî çîtin wekî edesê ku em bêjin germ ket wî cihî rîdana agirî jê peyda dibin. Zor baş e. Heqet ev e rênmayên em bêjin gelek rêk û pêk in heger xelkek me faylê werbigrîtin. Bes merema min yanî bo agir gîr û dibît heta tête kontrol kirin. Rast e heft care hewayê tamrandî û destên hewa xweş û giyanê hewa xweş çinku ev e werzê havînê ye vî çilê germê maşallah vê germa taybet va roja de ser me hatî yanî kesek neşit biçite ber germê şinî li ber germê agirî jî bi tamrînîtin Heqîqet ev e destxweşî pê dibêtin. Bes me merema me yanî ew e boçî rêkeka dîna bîtin ku agir zî bête kontrol kirin yanî boçî dê du sê roja pê ve bît boçî hîn dê direng gehnî. Belê di ev sala de çim bijim me te çi rîdanê te agirî nemayne ku 24 demjimêra pê ve bîtin. Rîdan û çiyayê zewa şevê heta spêdî pê ve bû. Belê bes nebûye 24 demjimêra. Axir şevekî hemiyê pê ve bît duhok hemiyat bînîtin bît sat têlefon jî bû te hatin hema li Facebookî xelkî got bî te herê hîn kîrê ne gelê hevala hîn kîrê ne babo agir ber bûyê. Belê ku 24 demjimêra me'na şevek û rojek a neyla danek yan bi şevê yan bi rojê maye pê ve hebûn par pêrar hebûn ez çim bijim me te par demê agir ber bûye çiyayê zawî te vekêşa teqrîben sê roja vekêşa ya rîdanê teyn îhtîmal eger heye ev sala jî rîdanê 200 dirist bûn bes egerê zî ne kontrol kirinê êk zî demê peywendî bi me neyê te kirin. Ma ya çiyayê zawa yanî hemî dibînin û îlla peywendî bête kirin. Rast e. Gelek cara bi çav me dît em çûne cihê rîdanê bes rîdana pîş û pelexî demê pila germatî ya bilind bît wextê tu rabî bi dest nuke bike cerbeyî bi dest rîdana agirî dirist bike li nîv demjimêrê sehkê çendîn donem dê êne sotin. Vêre demê heta trombêl ya barhelgir ser kevte çiyayê zawa wext pê divêt. Wenî ne? Çikî ya barhelgirê ya duwê jî trombêl naçîte xir xir ciha. Demê trombêl neçite ciha bi hêza mila. Demê taybetî werzê havînê û remezan e. Polîsê me yê bi rojî bû û remezan û germ û bi hêza mila tu heta rabî kontrolê li ser agirekê çiyayî bikey zorê bi zehmet e. Rêkên nî çênebûyne cenabê Raîdî yanî rêkên nî çênebûyne ku agir bête kontrolkirin ne îlla bi avê bîtin. Çimku em hizir dikeyn hemî cara Vêtin agir bi avê bête tamrandin. Yanî nimûne em ê bêjîn ber bo vêrê. Boçî em rêkê lê nagirîn? Yanî nexşeyekê wesa bîtin, planeke wesa bîtin ku rêk lê bête girtin. Wêrê wê ve neçît. Belê, eva eva tu dibêjî ew agir bi agirî ku gelek care ve li şilayê me ve hatiye bikarînan bes ne agirê dibiçî ku tu bêjî agirekê biçik bî ne eger bo nimûne tu bêjî şitî li zawî tel demê sê çar roja agir maye pê ve li vêre em şên agirî bi agirî vemirînîn li cihê xwe dê agirî berdeyê Û bo rexê evê rexê te vetê dê vemirînî bo rexê dî dê hêlî agir dê geh te agirî dê kontrol serê te kirin. Eve ne bi tenê li ji def me eve xwe li Ewropa jî û li ew dî li Kalîforniya ev xebatên mezin demê têne sotin vê rêkê divemirîn agir bi agirî tê te vemirandin. Belê pas sîlehê me em zanîn trombêl e. Her ciheke trombêl bigeh tê bi saneyê te kontrolê ser ke. Belê demê trombêl negeh tê wê gavkê bi hêza mile ya dijî amîr me yê teng ku tu wî jî şitî teng şitî mizaxiye dêxiye pişta xwe bes çend litreke avê radiket dê xilas bîtin. Yan jî me hey wastey zixtî, heway û agirî dikevît agirî ji masdarî cuda diket kontrol ser tê te kirin. Belê ku eger 40 50 donema ji çiyayê agir pê ve bîtin yanî zor e bi zehmet e heta tu bi saneyê şê kontrolê ser bike. Ev pêdivî demî ye. Ev ca xwazîn li destpêkê hawlatî tarîkar bin li gel me de her rîdaneka peyda wî. Ne bi tenya çiya wî bi zîtin wext peywendî bi me bête kirin. Ya di jî Zarokêt xwe çeqmaq bila vê nebin, yariyêt agirî vê nebin. Demê çine geştekê paşmayikêt xwe vemrînin. Ne bine egerê hindê ku rîdanêt agirî jê peyda dibin. Taybetî gelek cara li gunda, ne li tenê dibijin çiyayê zawa, li gunda rîdanêt agirî peyda dibin. Gelek cara polîsê me pê ve gîro bûye. Firêkê neketiye. Yanî li vêre li berîkê xelkê harîkar bû digel me da, muxtarê gundî, hawlatî hatin. Bes nûke xelk nayêtin. Heta rêkê nîşa polîsê di me nade. Yanî li hemê gunda polîsê me yê şerezanî ne nizanît rêk kê ra çît. Gelek ciha dî çêt bîte kevir, gelek ciha dî çêt çi bîte mînê asê. Ew ca dixwazim xelk jî harîkar bît gel me da ji bo hindê pêk ve kar bikin bila rêdanê te agirî kêmtir lê bin. Xelk rojane firoka dibînît, teyarê dibînît têt û çît. Bît êkê ji we ez bin dibêjim ma bo çî rêveberiya agirvemrandinê bixwe mifay ji va firoka wernagirît. Bixwe bo çî mifay ji teknolojî û tiştê niyê pêşkeftî meselen ya li pişta kabrayekî wekî gêskê paqijkirina erdî ye hema yê hûlê dike de dibêjim wextekê bo Duhokê jî tiştekê wesa hebû yanî vîdyoyekê de min dît baş bi halet Kurdistanê bû yanî bo çî mifay ji tiştê wisa nayête wergirtin yan ew firokên hatîn Neyên agirvemrandinê, neyên hewe ne min vêtin tu cenabê te ronkirneyekê bidet, heker ew guneha wê jî bo hewe bêtin da xelk em bijîn hîn lê tebrî ev bin. Belê ku gelek car li kenarê we bi xwe mama jeb hindê de ku me me bi xweş wan kesa bî me me gelek cara daxwaza firoka kiriye. Rêveberiya me daxwaza firoka kiriye. Her çende li vê du mahîkê evel vê remezanê de ku du firoke bo me hatine dabînkirin. Belê ev firoke Ew in ku evît em nûket bînîn tenê bo qurtalkirinê têne bikarînan. Mirova. Bo mirova. Her çende bo avê, rêjeka avê yê hey av dikefte binê wê. Wekî bijîn tankekî ye bes mişemî ye bi navîna dikefte binê wê û bilind bît. Belê pa vê firokê tu neşê bo çê xirê bikar bînî. Tenê li cihetekî eger gelek ciha çê polîsê me çîte elxamê dilê, belkî topayê dilê. Hêşta yê tê rejîma berê ne. Li vê re şîna polîsê me jiyana kevta di metirsiyê de û giyanê xwe ji dest bide. Bi wê firokê dê karê xwe. Ev ê firokê. Ku tu bêjî firoke bi xwe ew bîtin ya ya diristayî agir vemirandinê lazim e firoka agir vemirandinê fomê raketin, powderê raketin, avê raket û bi hecmekê mezin çendîn Mirova digel xwe bet. Mirova digel xwe bet. Ev e avê radiket bes ne ku tu bêjî wê rêjeka mezin. Yanî xwe ev kesê firokî jî taş di gelek mandî bîtin. Yanî egerê hey 50 car heta çît vî tankî tijî diket û bînîtin çiyayekî biket yan jî li meseheka zor kêm biket. Belê eger firoke ew bît eva bi taybet ya girvemrandinê em da gelek pitir îstîfade jê bînî. Her çende pêngaveka baş e hatiye avêtin, xwazîn di ayinde de pêngavê tij baştir bêne avêtin yê di hecmê mastir û qebarê mastir ku bişêt avê raket, fomê raket, mirova raket. Bo me bêne dabînkirin çimkî em zanîn çiyayê me hemî heke tu sekeyê xirk kevr in ne ew in evê Rêkê to zor bi zehmet in ne hindê tu avê gel xwe bey. Ne hindê yanî tu neşî heta tu piya çiye serî çiyayê heger xwe buhar bîtin û keskatî bî dê mandî bî. Litreka avê bey kesek zêdetirê neşêt gel xwe bey. Hemî mirov jî çûyne çiyayê û hemî jî zanîn. Heke tu çiye çiya jî tu tu hewceyê avê dibî, xwarinê dibî, vexwarinê dibî, mandî dibî, westiyê, egerê bi şev mîniye li wêrê, dîpişkê heye, marê heye yanî hemî tiştê te heye. Vêre eger firoke taban ew binevêt qebarêt mezin, rêjeka zora mezin a meseheteka zora mezin çend mayekê kêm da vembirîn di şolê me jî gelek gelek sanayî Zor baş. Destê te xweş. Em dihîne ser cenabê te behsê bazarê Çelê kir ku ku ji mêwê yê ku zarera geştiye wêrê nêzîkî yan em bêjîn 110 defterê parey dolar hemî ew bûne ku em bêjîn her wer çûyne Tişt tê de hatiye sotin û xelkekê zerer û ziyan lê dîtiye. Bo çî wê rêzî ne hate kontrolkirin? Axir nav bazariye. Afiye hey. Yanî tişteke neyê dîr e. Ne çiyayê Zawa ew, ne çiyayê Zawîte ew, ne çiyayê Gare e jî heqîqetiyê destê me negirtiye. Ne ew e jî dê firokê çî Turumbêlê ye. Bazarê Çelê heke li her dewleteka dî ba, Ev şiyanê di polîsê de me hey û ev zîrekî û wêrekiya we hey, yanî ne şiyan wisa wisa bi cir'e biçine di nav agirî de û wisa bi zî kontrolê li ser bikin. Eve Bêje bû. Tiştekê em bijîn mezin e li dev cenabê de çimku heker li her welatekê dî ba wî şûlî neşê wan bikin ekîd vêt me edîlê di xwe hebin. Edîle hebîtin. Edîle çi ye sehkê? Her welatekê dî weke min gotiye te li demê Tankê di gaz waîlê bêne çêkirin bazarekê ştiyê çelê bi sîstemekê dirist dête çêkirin. Yanî êk demê gaz waîl 50,000 lître di gaz waîlê û li sîka çelê û trombêl neçîte tê de û li ser banekî û cadê de bête xwar û tu wek polîsê berevaniya bajî li beramber bi rastê şolekê gelekê gelekê mezin e. Çimkî li vêre 50,000 lître di gaz waîlê bi lehzekê de hat nexwarê û agir pê ve. Ev baneyî siyaçkirî nebû. Êk vêt ev baneyî siyaçkirî ba. Ya duwê, lazim e sîstemê agirvemrandinê li hinda va tanka heba. Li demê rîdana agirî peyda ba, ew xwe karê xwe kiriba, fom havêt bayê, powder havêt bayê, kontrol ser hat ba kirin. Eger ev sîsteme jî neba, eger yê siyaçkirî ba, gazwaîl da mîntetê de belave nedibû. Gazwaîl ya hatiye xwarê di bazarê Çelê de li eyn lehzatê di ewil de li demê tank peqê û gazwaîl hatiye xwar pitir ya 20 dikana sotin. Ewil lehza yanî hêşta polîsê me ji bingehê nederketî. Demê tu biçiye bazarê Çelê jî ne ku ewil cihekê rast e. Gazwaîl cadê de dihate xwar. Çû dikana ve û agir ber bû dikana li vêre trombêla me neşiya daxil bibîtin çimkî bazarê Çelê Em xwe dizanîn yê teng e. Trombêla mezin daxil nabîtin. Polîsê me neçar bû ku sala 2012 min pêşbînî kiribû dabû rêveberiya me. Ger rêveberiya ava Duhokê gelek gelek harîkariya me kir. 27 fewhe me danane bazarê Sîkê. El nîva bazarê eger ew fewhêt avê neban da şûl gelekî bi zehmettir bîtin. Her çenda hawlatiya jî harîkariya me kir, gelek kompanî jî hebûn. Hawlatiya harîkariya heve kir yan hawlatî bûne bargiraniyek û rêk girt bi mobayla wê nekir? Ew hebû bes hebûn harîkariya me jî kir hawlatiya. Hawlatî dê bi çi harî te kir? Belê hawlatiya sehkê dê bi çi harîkariya me kir? Hawlatiya ji dervey. Ne cil û bergê agir vemirandinê li ber e, ne rênmayên vemirandina agirî zanî, tiştekê nizanî di axir şûla hawlatiya Belê hawlatiya evê li sîka çelê bi xwe, evê dikandar, Li demê mirovê te çunkî her yekê tirs hebû hindek kesa giyanê xwe ji dest da, hindek kes birîndar bûn, tirs hebû ku mirovê te di nav da bin. Demê hatîne li wî cihetê evê dikanê te evê sîka çelê xwedanê te hemiya xwe kiribû yek we nedikir xelkî biyanî bê te di nav de ew te niyasîn me net niyasîn. Çunkî li demê xelkî biyanî bê te di nav da li vêre egerê hey dizî bê te kirin egerê hey Keroper bêne bên bêne dizîn ev tişta hemiye. Ma çi nema dê çê te dizîn? Belê sîk bû ne ne sîk. 57 dikan tenê hatine sotin, 20 dikana zarar û ziyan vê keftin, ev ê dê xirsîk bû, pare tê vebû, Bes ew ê dijî xudanê te wan li wêrê bûn, ma dê kî diziyê lê ketin? Xudanê te rast e li wêrê bûn. Belê li vêre hem hemî tişt vê tu hizira hemî tiştî bikey. Her çenda polîs Duhokê li wêrê bûn, asayîşa hemî kesî harîkariya me kir. Bes li vêre xelkê medenî li harîkariya we çi bû digel me de rêk êk nîşa cemaetê me de rêka dirist çinkî em li wî sîkê şeraza nebûn. Serbanî gelek dergeh hatine vekirin, gelek mala dergehê xwe vekirin, dergehê beytûta vekirin, rêka dirist nîşa da tu li piye hindav tanka çinkî tankê di gaz wayî bilindtir bûn ji dikana. Vêre demê polîsê me li destpêkê daxil bûy, agir jê bilindtir bû. Rêka dirist li demê tu nezanî, vêre vê tu pirsyarê hawlatiya kir. Wan hawlatiya gelek harîkariya me kir ku em şiyan sondê xwe beyne serbarî û dereçkê xwe û dergehê xwe vekirin û rêka beytût û em şiyan ser agirî zal bin û agirî kontrol bikin. Hemî agir, cenabê te behsê gelek maddat ketin. Yanî em dihîne ser nav malê de çimku eve havîn e û Dinya bi xwe germa taba xel kir xêzane malê û an heta dîmayê enî biçîkekê destit mekînekê veda heta dîmayê. Heta rîdana agirî ku bikare bijî çêdibîtin. Min vê cenabê te hindek rênma bide te xelkî. Taybet hemî agir bi avê têne tamrandin yan her êkê rêka xwe heye. Taybet bo nav malê de yanî. Belê, zûr caran bi taybetî afret. Yanî gelek ca dê agir xwe li zeytê de. Demê zeyt gelek Avê lê ser bikey agirî dirist e? Hîç rengekî naçibî tu avê lê bikey. Gelek ca ku Bît birêka haletê sotna mirova de yanî bibûre cenabê Raîdî yanî haletê sotna mirova de gelek cara ji vê xeletiyê çêdibin ya şîve dê bi avê tamrît wextê lê det av ji dê bîte harîkar bo wî agirî. Belê gelek cara bi rêka xol li me xol vekirîne me bi data şûyî nîşa daye ka metirsiya wê çend e. Gelek cara afire dê çîte pêş dramayekê yan jî bi telefonê ve dê mijîl bîtin zey dê gelek germ bîtin li demê gelek germ bîtin agir xwe dihavête xwe lê didetin. Li vêre dêtin resen di avê pêda ket. Taban êkê şeve ji xeletiyê mezin e. Çinkî avê demê gilasekê avê eve ilmî yen dibêjî bi rêkê zanistî gilasekê avê demê tu biket nav zeytê de 700 care temet hecmê xwe lê têt. Çawa temet hecmê xwe lê têt? Ev ave bîte buxar, bîte wexm. Demê 700 ce temet hecmê xwe lê têtin, av H2O ye. Rêjeka oksîcînê hat nav de hey. Bîte xwarin, bo vê zeytê, bo vî agirî. Ev agire xwe li zeytê didet û xwe li vî helmê didetin, di sekeyê di jûr ve xir bo agir. Ev e êkiş rêket xelet e, bi hîç rengekî naçivît tu avê bi kar bînî. Çimkî av û zeyt dijî êk in. Demê tu avê dikê, me got bîta wexm û zeyt tê te havêtin ji wî amanî de an ku ji wî kerestî de. Rêka dirist çi tişt e? Êk tu di destpêkê tabaxê dê vemrînî. Mezdarê agirî. Mezdarê agirî. Taban gelek cara çi bît afiret hebîne, zarû hatîne hatîne sotin, eger hindê êdî tî agirê xwe li zeyta re sen ava havêtiyê, hîç rengekî çênabîtin. Tu dê mazdarê agirî vemirînî. Demê mazdarê agirî te vemirand, qepaxkeka qazanê yan binê sênîkekê yan binê tiştekî dînî ku ji mastir bîtin ji vî axlewîkê yan ji vê qazanê. Dê înî rex û rex dê bey. Heke der û der te dana, oksîcen mî te di nav da. Careka dî rake dê agir ber bîtê ve. Dane ser, careka dî rake ve dê agir. Çimkî nav da agir oksîcînê weldigirî. Gelek car di jûrekê ve tu dê sehkeyê agirê kêm e. Çimkî oksîcîn nemaye xirabiya sanî karbon bes dergehî veke. Dê bûj bîtin. Vêre jî demê tu daniye ser de, daniye ser, namînîtin. Oksîcîn rêjeka kêm mînîtin bes na navemrî. Bes demê tu rex û rex dibey, emeliye serî bîtin. Agirê oksîcînê welgî, sanî karbon tavijî tavijî heta difatisî tê te kontrol kirin. Ev rêka bi zehmet bîtin, patakekî bîne, tarke bes bigivêşe. Çimkî me got ziddê avê ye, zeyt Ku av mîn te di nav patay de yanî. Aha ku yê tar bît, ku dibêjine yê şil bîtin. Di li vêre înî dê bi ser de bey. Demê te ser dada dê te fetisandin. Ev rêke jî ya bû te bi zehmet bîtin. Sênîkeka mezin bîne, sênîkeka mezin ku eva eva zadî dikenê. Vê axlewîkê bi keristekî pilawî sê yan jî bi her amanekê hebî tiştekî bide be destê xwe, bixişîne bîne bike tê de û destê xwe bigire bibe ji derve. Eger axlewîkê jî destik pê ve bî, tu dişê bes ne sîng û sîng li berî xwe bibey. Çimkî hewa dê agirî în te ser. Dê girî û dê pişt û pişt bî bey dê beye ji derve. Ev rêke jî xir bi zehmet bin. Heskem çimkî hawlatiyan afiret çi bî me gela rê gobin bes demê li bîra wan neyêtin demê rê danek peyda bîtin rêke jî bête bîrê bes e. Tu çi keristekê xwarinê bînî savarî birincê bînî zêde qebarî wî bike et nav de di kontrol serê te kirin û dê te ve. Zor can. Eve heq nîne eve em bêjîn wek xwe li dezgayên ragihandinê de bêne gotin yanî heq e ku eve bi şêweyekê gelek berfirehtir bêne gotin çimku xelk hemî pêdivî ye. Bo karekê hosta çimku mirov neşêtin em bêjîn biçîtin nav malên ev bo vê gerekê xolekê dane û bo ya dî xolekê dane û bo ya dî xolekê dane. Boçî ev rênmayên hosta bi şêweyekê ciwan û em bêjîn wekû tiştekê wênekirî bêne duristkirin û bo ser dezgehên ragihandinê bêne belavkirin. Hewla vê çendê hewe nede? Belê, bi rastî Me wek berevaniya bajîres, wek rêveberê xola jî her layenekê bi taybetî nû ke li nav awaran, nav kempa de rîdanê tagirî zor peyda dibin, rîdanê xendiqînê peyda dibin ku bi rêka rêk xirawa çê hatî daxwazî ji me kiriye, me xol bo vekirîne, ev rênmaya hemî me bo gotîne. Her wisa rêveberiyê li daxilî parêzgeha Dihokê jî daxwazî ji me kirîne, ev hemî me bo gotîne ku ev Rênmayê te ez nûke dibêjim li berî li heyva êk bû hemî nexweşxanê daxilî Duhokê me tensîq kir û ev hemî me bû gotin ku nexweşxana Sotnî jî êk ji va. Yanî em bijîn hewe û rêveberiyên dî haydarî ser karî heye ku bizanin heger Xwedê neket haletekî hosa çêbû ew jî wê gavê heger çi nebî sed ji sedê jî wekî karê polîsê berevaniya bajêr neket her çi nebîtin 50 sedê bişêt wî karî biketin. Belê her êkî daxwaz ji me kirî. Hindek rêveberê daxwazî ji me nekirî. Her êkî daxwaz ji me kirî, me xolê di bo vekirîn, ev rênmayê di me gotîn em hemiya bo dibêjîn. Û nûke jî her kesekê daxwaziyê ji me biket, me kes dest xalî nezivirandiye ve berdewamî li ser xola, em xola vedikeyn. Belê gelek rêveberiyê hene ku me bi xwe daxwaz jê kiriye, gelek ca xol têne vekirin dibînî du muntesiba firêkan, du karmenda yê hey nafirêketin. Hes naket. Rêveberî hebîye jî me daxwaza jî kirî nêzîkî 70 kesa bo me amade bike. Em ê çûne wêrê 10 kesê te amade kirîn. Yanî xwe em neşêne xolê vekeyn. Yanî hinde ku ev xwe jî hindek tiharî kar nîn. Hindeka jî ev xwe tiharî kar in gel me de. Bi taybetî ev ê nexweşxane ku nexweşxana sotiyê sotnê ê ki ji wan nexweşxana bû li demê ev rênima me bû gotîn gelek girîngî welgir. Çimkî we bi çav dîtiye li vêre çimkî Rast e, nav haletî de nav haletî de gelek cara demê kesek su jî tine yanî dê agir ber bîte cil û bergî wî dê rabît ser serê xwe dayînî tine yanî taban ev yekê ji xeletî ye li vêre hevkawî demê hate sotin zor e bi zehmet e bîte çêkirin destpêkê vê tu cil û bergî bidirînî ji ber bikey gelek cara kesekî çi bi zeytê bît yan jî agir ber bîte destê wî yan pê wî dê sehkê hema re'sen dê rabît bete nexweşxane sotinê. Taban ev yekê ji xeletî ye yan jî dê rabîtin tiştekê tezî dan te ser, cemedê dan te ser, yan jî dê rabîtin hindek tamatê yan hindek mecînê. Mecînê dan o. Baştirîn rêk ew e. Vê re jî agadarî hemî awlatiya dikem. Çi zarok bît, çi mezin bît, demê Xwedê neke înşallah hemî diparastî. Min rîdana agirî peyda bû, çi dest bîtin, çi pê bîtin, yekser dide ber ava Henefiyê. Bû mawê çendê, bû mawê 20 xoleka heta nîv demjimêrê pêle li ber ava Henefiyê. Piştî hingê destê wî rake şinîka bibe. Eger birîna wî geleka kirî jî bû, Teviya be nexweşxanê pêlat avekê de wekî sitlekê de bît bilat avê de bît û bibe. Çimkî li demê dest tête sotin bo nimûne. Gelek hekeyê çi afret çi bab yanî demê destê zarokekî dite sotin resen dibe te nexweşxanê li vêre germatiya di nav destî de. Pila germatiya leşê mirovî jî ya bilind e û ev germatiya destî jê ve hatiye sotin. Pîç pîç ev germatiya di nav de çît heta tête xwar. Ya bilind bû heta tête xwar dê pitir sojîtin. Belê demê tu daniye ber ava henefiyê. Ne ava tazî ne a gerim ya henefiyê ya ji qayde. Demê tu dihêliye li ber bo mayê 20 xuleka yan 15 xuleka yan nîv demjimêrê ev kesê destî wî sotî ev xwedê zanî dibişte te bes e tena bû. Demê destî wî tena bû şinîka bibe nexweşxanê da çareseriya wê bête kirin. Zor baş e. Em dê behsê cenabê te berî vê gavê behsê sotina nav bazarê kir û wî tankî û ew tiştên pêdivî li ser wî tankî nebûn heker da zû kontrola wê hête kirin. Em boçî behsê wan rênmaa nakeyn yan wa merca nakeyn. Heger êkî vêtin projeyekê wekî vî bidanî dê cenabê te gotî meselen danana muwelîdê ye bê cêbecêkirina wa rênmaa ew ê li dev hewe derkevin. Duristkirina avahiyekê ye dê avahiyekî agir ber wî tê em bêjîn qat yan nuhemê meselen pêncê ye, çarê ye, duwê ye, sê ye tu dê çi ye tu wê rê ve. Hîç tiştek nîne. Yanî kabra dê boçî xanî avahî çêket bê rênmayên hewe wergirin. Hîn dîrçûna vê çendê nakin, hîn boçî digel em bijîn rêveberiya plan dananê, em bijîn tarîkarî nin yan em bijîn we tensîq heye nîne, bi wekî ku heker tiştekî wisa çêbû, avahiyekî wisa çêbû, projeyekî wisa çêbû, rênmayên hewe li wê rê bêne danan xwe eve nebû hewe ye. Dê çi dê çi mifayê gihînde te? Eve mifaya bo wî, bo karê wî ku bi rêve biçîtin û sibayê kesê dî zarar nebîtin sera wî, yanî nimûne eva li nav bazarî de çêbûye. Belê, rêveberiya me her şeş heyva carekê, hemî ev rêveberiyê mîrî, hemî otêla, hemî avahiya ev ji sê qata pitir, ev ê ticarî, heta avahiyek bête avakirin ji sê qata pitir bîtin, îlla razamendiyê ji rêveberiya me welbigirîtin, heta mercêd me û şirotêd me evêd me bo diyar kirîn cêbecê neketin, îcaze pê nayête dan. Ne avahiyêd ku me te yê gereka ku êk qat û du qat ne. Xaniyekê normal bîtin zorveya wan e heqîqet bi xwe bitlê agir vemirandinê kirê bîtin. Sê qat pitir û yê heye jî dê xanî ava ket di sere seredana me biket wek rênma ez çi bikem me ew rênma jî dayne her şeş heyva carekê hemî rêveberiya taban demê em seredana wa dikein kêmasiyek hebî dibêjine hinda bitlê agir vemirandinê vê di vê jorê bo nimûne banq bîtin vê bitlê CO2yê lê hebîtin vê keristê powderê di filan jorê ve hebît. Panzîxane bin vê fom lê hebîtin. Eger bo nimûne panzîxane bin hindek berê hatibûne çêkirin bê rênima me xira li ser ferz kirî vê wekî siyacî nû kebû bête çêkirin. Otel hatibûne avakirin yan şiqe hatibûne avakirin dereş nebin silem nebin me li ser ferz kirî vê dereş yan silem bo bêne bibêne dabînkirin. Ev e hemî berdewam yanî em varên ma deyne welat çi seredana me jî bikin me li ser ferz kirî. Her çende çêbît hindek ciheta kêmasî hebin. Navê me ta sada sad belê evê kêmasî hebîtin em wek rêveberiya berevaniya bajêrê Duhokê agehdariya parêzgeha Hingî çûna wî dikin ev piştî duristkirina em bijîn avahî û çûna tê de mirova. Belê em dîv çûna dike her şeş heyva carekê hemî otêla hemî panzînxana Em dê seredana wa keyne be. Em seredaniya wa dikî seredana wa dikin ege êkî cêbecê nekirbin bo nimûne hindek kêmasiyê ten yanî 50 sadê proje projeyê xilas kirî yan jî sal sadê xilas kirî bes Kerestên berevaniya bajêrî 50 sadeyê dabîn kirîn, hemî dabîn nekirîne. Du care dê agehdariya wî kin, cara sê em deyne karûbarên navxwe li parêzgeha Duhokê. Çimkî em jî rêveberî ne wek rêveberiyê dî, me heqî ne em kesê siza bideyn, bes parêzgeha Duhokê heqê Dê herêk dê karê xwe ketin. Zor baş e. Ez bawerê me rêveberiya hewe tîm hene, heta yên agirfemrandinê, heta yên xendeqînê, yên em bêjîn xwepîşandanekê, nerazîbûnekê, girjbûnekê heta dîmayê. Yanî hewe ev tîme çawa belav kirine? Li dîf pêdiviyê ye, li dîf werzî ye ku vê gavê me zanî agir berdibin, agir çêdibin, havîn e, dexl û danî em dê tîma danîn. Yan em bijîn wez'eke mirtah ew kesê hayl çîne nav bazarî. Em dê wesa hêlîne çûl yan jî nexêr. Em dê her tîma danîn û tîmên me hemî gava di karê xwe de ne. Çimku dibît gelek ji xelkî û bînera bizanin tenê karê hewe ew e hîn agirî divemirî yanî biştê rêveberiya agir vemirandinê navê Berevaniya bajêrê wisa çûbîtin. Rast e. Me em wek rêveberiya berevaniya bajêrê Duhokê li werzê zivistanê ku rîdanê te agirî gelek kêm in. Dewam yan ku tîmê me çêbî dewama we ferq bî bes li werzê havînê her çende werzê zivistanê di haleta amadebaşiyê de 24 demjimêr e. Rast. Yê li dewama xwe di haleta amadebaşiyê de bes werzê havînê em pitir lê dikein. Çi lê dikin rojek bi rojek. Yanî şevek rojek li dewamê şevek rojek li mal. Gelek zehmettir lê tên. Wacibê we ji bo hindê çinkî rîdanê pîş û peleqê zûrtir lê tên. Heta yek li mal tête wêrê xwe digorî nexêr ev ê dirist bîte. Belê yê dirist e. Rîdanê xendiqînê pitir lê tên. Ku em wek karê rêveberiya me ne bi tenê wek cenabê te amaje pê dayî agir vemrandin e. Gelek cayî de dibe rêveberiya me reşte ve rêveberiya herîqê ye. Yan jî dê bêjte ev ê dayîra îtfayê ye. Yanî agir vemrandin e. Ev e êkê ji karê me. Demê kesek dixendiqî kar û erkên me. Demê bombek yan berkekê topê li cihetekî hebîtin. Heta ez barê me hadîsa trombêlê jî û derêxistina kelexê mirovî. Hadîsa trombêlê ev sal e çar kes ku mayne asê trombêla de me trombêlê jik jik kiriye û înaye derê. Kar û erkên me ne. Demê avahiyek diherivît hawlatî mînet bin veştî ev avahiyê bê narînkê ku herivtî ew diyet me tewarê çûn tîmînkê ku ew dî tîm me tewarê çûn beleşiyan ku leşî wa bîne derê. Demê şerek çêbîtin bergekê topê li cihetekî ma yan jî bergekê topê hate cihetekî nehate peqandin ku me robot hene me tîmê şereza hene vî karî radibin. Her karekê metirsî li ser jiyana hawlatiya hebîtin kar û erkên rêveberiya me rêveberiya berevaniya bajêrê Dihokê. Cihetekî kîmya havêta havêtin bûn û min eştî ev şerê DAIŞ'ê gelek car hindek ciheta kîmet havêta avêtin. Me tîm hene ku çend pişkinîna vî keristeyê dikin ka çi keriste ye û çareseriya vî keristeyê tête kirin û tête pîçkirin. Em dê behsê wa rîdana keyn ewên xendiqîna mirova û vî werzî de va rojên germa. Yanî cenabê te zanîtin va roja gelek xelk seredana cihên hîn katî diketin. Aveke zarok dê xwe êxinê yan kesekî dê xwe êxitê yan kesekê neşarezayî deverê ye dê xwe êxitê ne xelkî vê deverê ye nizanît ev rîbareyê çawa ye dê xwe êxitê. Yanî hewe çawa ev cihe bi xwe em bêjîn kirîne xal ku her êk ji va xala tîmên me yên qurtalkirinê em bêjîn xewas ev kesên me levaniya zanin û hemî tiştên pêdivî berdest bin ku va kesa xilas kin ku berî çend roja bû êkiş em bêjîn sinêle bû 12 13 salî bû ewê ku li rexê şêla dizê xendiqî piştî borîna sê roja du roja sê roja heta kelexê wî hatiye dîtin. Rast e. Em li vê cejnê me tîmet niqumvan hemî xistinet haletê amadebaşiyê de. Ji bo hindê çimkî pêşbiniya hindê me dikir xel dê qesta Herêma Kurdistanê ket û gelek geşt û guzara jî seredana Herêma Kurdistanê kiriye. Rast. Li vêre tîmêt me rolê wa çi bû? Roja sêyê cejnê şiyan kesek li xabîrê zax û qurtal bikin ku tav sala devet bîte sêyem kes hatiye qurtal kirin. Tîmên hewe qurtal kir. Tîmên me qurtal kir demê xwe avêtiye tavê de pîşek mabû bi xendeqî tîmên me ev kese qurtal kir ku. Yê biyanî bû mamostana û xelkê zaxo bi xwe bû. Aware bû ev kese. Aware. Û kesekê dî ji zarokekê dî jî her aware bû ku ez şin bijme te deyk û bab îhmal in. Deyk û bab gelek îhmal in li vê li rexê xankê. Taban tîma me li wê rê amade bû ku xewasê me sawrt kir xwe bi mobaylê kesekê gotê ka sawrt kir û gotê tu sehke zor zarok têtin piya têtin yanî ma wekî zûrê dirêj tê çîte ser lê wa avê û xwe çîta avê de bêneka xweş kêm mînî di xendiqê çî tîn te derê. Vê re şinîka be teslîmî deyk û bavî diket û bi silametî dide te vê. Yanî vê re heke ev tîma me li wê rê amade neba da giyanê xwe ji dest Yanî eve hemî bi wê neve ye. Eve hemî bi wê neve û me yê heye arşîv def me. Bes li vê re ku tu bêjî li sinorê parêzgeha Duhokê hemî ava ji Xabîrê Zaxo bigire, ji Zê bigire, ji Rexê Sêmêlê bigire ku tu bêjî her bihostekê ez dê tîmekê dan mê, li vê re tu neşê. Belê ev cihê geşt û gozar seredana wa dikin gelek xebsalê me tîmê dixwe li wê rê belave kirîne. Li vê re demê geşt û gozar jî tên dixwazim rêveberiya geşt û gozarê harîkar bît nînerekê xwe li gel firê ket. Metirsiya deverê bo bêjîtin çimkî hindek cihet hene yê di avê pirtê tanekayê tê de, hindek pirtê şûkayê tê de, torê masiyayê tê de dikevine pê tu, hindek giyayê heye dikevine pê tu, hindek erd da îrûş kin. Vê re demê kesekê biyanî an ku yê Herêma Kurdistanê nebîtin demê tê dixwe dihasta di avê de bo nimûne dibêjin li rexê xwarê av li wê rêya germ e û avê tu axlebet rastiyayî ne dişiyê nîv dem ji mirê mîn te tê de bes ava devera me ava ta sar e ya tazî ye tu neşê gelek mîn ye tê de. Ti rîbarekî de. Ti rîbarekî de vêre tu pêdivî herekê çend tu herekê pitir bikê teşeniş di leşê te girîtin tu neşê xwe gelek ber avê bigirî eger heye çi bîtin ev e sîh rojê yan jî du sê heyve xwe navê te tavê de hema resen dê çît deh xulekan 15 xulekan mîn te tê de êl vêre tu neşê gelek hereket avê de bikeve bîte egerê hindê ku giyanê xwe ji dest bidin te û bêne xendiqin. Zor baş e. Me her em dê ser hindê mînîn cenabê te behsê deyk û baba kir û îhmaliya we. Baş e deyk û bab yanî çawa we biketin ku ev eyale îhmal nebît. Êke hat zarokeke xwe ji destê dey baba havêt belku here ser avê jî ne. Çimku cenabê te yê dibîjtin yanî li dûr dihê dihê dihîşte di avê de. Ev tîme û digel deyk û baba dê çawa şêtin weketin ku deyk û bab çavê wî lê bîtin. Axir her destpêk û dîmayêka we çi pêdiviye? We pêdiviye ku berî salekê jî min gotiye cenabê te aha li vêrê tu rûniştibûyî. Tensîqe digel dezgayekê ragihandinê bo belavkirina rênmaya. Di xelekeyeka wekî vî de yan êka kêmtir ku berî evrûke û duhî jî min çend cenabê te dît di çend ragihandina de em bêjîn dengê te hebû, rengê te hebû wekî ku xelkek haydar bît. Yanî tu dibêjî têra hindê heye ku xelkek wî zarokî neberdet yan xelkek çawa bizanît agirî vemînît. Her naşte ser hindê ku berî salekê me gotî vêtin hewe tiştekit ragihandinê de hebît. Hîn ne xemsar in wekî wa dey baba et ragihandinê de. Belê em wek ragihandin nûke ragihandin eger em bêjin û nebêjin. Evê neke qiyas di bernameyekê de. Hemî hemî ya ya ketiye ser peyca. Nûke peycê Facebookê eger tu sehî gelek ca bername derkevî li televizyonê çêdibîtin hewlatî rinşte bes na sehketê Facebookê. Bes peycî de pitir dê bînî. Pitir dê bînîtin. Vêca li vê re rênmayên me berdewam peycî de têne xwar ku du peycî me hene her rêveberiya me yek bi navê rêveberiyê. Têra heye tu yê lê razî. Ku wek têra sehkê. Xelkê me heş tiştê xweş dike. Tişîna guhê xwe bide te me ez nîv demjimêrê rênmayekê bibêjim dîsa hekete straneke dîsa hekete dramayekê. Yanî xelk jî harîkar nîne digel me de. Ku tu bêjî xelk, xelk jî harîkar nîne digel me de. Vêre eger xelk ne bi tenê ku bêjim dezgahê di ragihandinê. Eger çendîn dezgah hebin senterê parêzgeha Duhokê, mîrî bin yan ehlî bin, xwe gerek bin bi rêka muxtara yan jî bi rêka hindek rêveberiya, bi rêveberiyê afireta xwe bikene êk, Yan jî bi mucemeyekî dibêjin çend şiqeyet li her avahiyekî kesekî bînin û berhev kin, em berhevîn, em diqemsarînin, wana bo bêjin, muhazara bo bêjin, rênma bideyînê, çawa li kempa xireka berdewam em çîn, wana bo dibêjin û muhazara bo dibêjin. Vêre jî em em berhevîn bo bêjin. Belê pa wek yadî ku dibêjî dezgehê ragihandinê kesekî heye eger heye îhtîmale bo nimûne dibêjin el vî kenalî derketin bo nîv demjimêr nasekete min dê bede kenalekê dî. Yanî xelkê me jî hind heş rênma naketin. Xelkê me jî Heş tiştê xweş dike, xweş şiştî stranê, heş dramayê. Yanî hemî cara jî strana xweş nîne. Yanî bo çî xweş nîne ku ez guhê xwe bideme yekî wekî cenabê te bêt xûl dît bin, westiya bît, şûlê wî hemî eve bît ku hindek rênma bide te min çawa ez dê agirê malê temirînim. Bo çî xweş nîne? Rast e. Vêca yadî gelek cara muhazara wek min amaje pê dayî me daxwaz kirîn ji 70 kesa şinî dehê amade bûn. Ev e wek rêveberî. Gelek cara wane me yê digotîn Di jûr ve rîniştîne, yê xwe mijîl kir yan bi telefonê ve yan fikirayiya çûye erdekê dî yan yê rabû ji qaê derketî. Gelek car li peymangeha û li kolîja me yê digotin hema yê rabû derketî. Yanî xelkê me nizanim heşrên ma neket yê diheyn. Nabêj me te yê diheyn destxweşiyê li me dikin, yê hey daxwaza xwe la ji me dikin. Me hemiyê daxil kirîn her kesekê da xwe bi rêka tora civakî daxwaziya ji min kirî daxilî xwe lê bim min ê daxil kirî. Her kesekî viya çend keseka yê xwe kiriye yekî hatî seredana me kirî me xwe lê dibû vekirîn. Çend rêk xirabê dihatîn, hindek kes nav kempoyê cihê girtîn, me yê dibû vekirîn. Belê bo heke kesek seredana me neket û daxwaziyê ji me neket. Yanî xwe li mala xwe diçêt namekê bi rêka peycî bû me firê ketin, bine pitir ji 15 kesa ez ê berhev bim xwe lê bû vekem. Dê caba wî deyne ve û xwe lê bû vekem. Caba wî dê vekem. Her kesekê namê bo min firê ket xwe kî bîtin ille ez caba wî didem û dê xwe lê bû vekin û em musteedîn xizmeta we bikin. Zor baş e. Xelk dê çawa zî gehîte hewe Ku heker Xwedê neketin haletekê wisa çêbû, çi xendiqîneyekê di avekê de, çi em bijîn agirberbûna zeviyekê, malekê, avahiyekê ye, yanî karebê ye, hadî rûydaneka tirumpêlê ye heta dîmayê xelkek dê çawa zî gehîte hewe. Çimku haletê wisa jiyanipsaniyê, yanî wekî cenabê te gotî heta polîsê me li daîrê xwe bedil kirî 20 dukan hatine sotin yanî xelk dê çawa zî gehîte hewe. Sehkê vîca polîsê me li demê haletê Yevê tu wacibî dano ke şofêrê me yê li def heke tirombêlê dane bit yê li def tirombêlê demê rîdan peyda bî ser dete şûlî polîsî siyar bin û çin ku bedelkirin nîne hema cilkê ewî tirê berberê belê pa kêmasî li vêre li kîre gelek cara li tirombêleka biçîk heta tu ji nîva bazarî derbas bî gelek wext çîtin. Yanî me xetê taybet nîne ku li dûr bazarî xirê bi ziv rîtin yanî ew bîtin çi yê tirombêla wekî ya hewe bîtin yê em bêjîn Ambulans bîtin. Em her tiştekî dî bîtiyê hewar hatine em bêjin. Nîne ev heva arîşa me. Eve arîşeya bû heva arîşe lê çêbû. Arîşeka zora mezin e jî gelek cara hatin û çûn di rêkê bû me veketin sayiq berî me sîbaqê dikin. Yanî mecalî nadene me. Bes bû ku trafîk bû trafîk nerastît. Belê bû trafîk bû trafîkê nerastît û eve me yê hey delîl û min me yê sawir kirî pey jî ji min îne xar da şofêr xir bibînit agahdar bin. Yanî rîdana çêbû trombêla me li pişt rastiyay her Safîra lê de ebed xwe nedaye rexekî. Yanî me hey xwe pey cî da me ev vayîne xwe li vêre dixwazim hawlatî tarîkar bin gel me da. Jimarê me nînin hawlatî. Gelek cara wane me yê digotîn nêzîkî sed kesa rêniştîne. Kê jimara me heye jimarê me nînin. Yani gelek car peywendî bi min şexsî tête kirin rêdan agiriya peyda bî. Jimara me 06 215 berdewam em ê reklamê bo dikin. Berdewam rêka ragihandinê berdewam li heftiyê her rojê her heftiyê çar care ez li daxilî radyoyê dibim mubaşir. Jimara me bijim 06 215. Dixwazim hemî hawlatiyan hebîtin. Li vê re dixwazim hawlatî harîkar bin gel me da çawa di mal da gelek ca dê sehkeyê rêdan agirî dê peyda bîtin dibît erê wela ev e teqrîben ev plake ev e heyveke germatî tê de yan dîkil jê çû. Bedil ke evê sibilêtê cara duwê şortê da peyda bî. Ê bedil ke gelek cara sefriyan geşt û guzarê dî sehkeyê bab yê li pişt çavê kurê biçîk an birayê biçîk yê xwe tavêta di avê da li vêre ew dihêzê ket ew jî şiyanê bavê heyn an biray. Ey xwe avêtiye tî da û avê yê birî teban ev rêdane hemî yê peyda bî. Gelek ca ev kesê çend masiya digirin tîmên niqûnvanên me got me ha kesekî îne der yê xendiqî bi wê ketiye tora masiya yan jî yê ketiye çiley. Vêre dixwazim torê xwe nehavêne di avê de. Demê tu xilas bî bîne gel xwe be malim ke taneka gilêşî de. Çimkî li vêre demê giya Ew ê çite masiya dê sibahî jî çite vê madê bu çi hêliyel vê. Çite ev kesê xwe tavêta di avê de yan yê ji rexê cinûbî ve yan cihekî nizanî ka vê avê şûk tê de pir tê a biloka tê de ne asin tê de ne dê xwe avêta di avê de li vêre bi demê kefte pê mirovî ava me ew e eva çît wekî rîbarê dê te be demê te be dê te bin veke îlla tu pişt û pişt bê ma tu neşî jî te ew hêze nîne melevanê bike pişt û pişt bê Resen di av çi de devê te û dê xendiqî di giyana xwe de. Boçî me hindek cih nînin ku qedexe bin xelkek xwe nehavêtê. Nimûne em bijîn seda Dihokê. Yan hindek ev sikrêndî evên berî çend sala hatine çêkirin evên biçîk biçîk. Yan hindek rîbar in ku ewên ku av li ber çik. Yanî qedexe bin hindek kes wêrê bin yan rênma dana bin yan heta derdorên wî wekû new'e hacizekê, sîmekê hatibî danan ku xelk bizanît Vêrê xwe navêjî vêrê metirsiyet bîtin. Meselen xabêrî cihekê de salane mirov li wêrê dixendiqin. Çimku ava wê ew e ya zivrok yan ava wê wekî cenabê te gotî ew e ya xelkî em bijîn daîrê tu heta dîmayê cenabê te çêtir zanî. Bît gelek erda ew bin du sê mirov du sala de salekê de êk cih xendiqî bin. Rast. Rastî pirsiyareka can e, me gelek ciheta tablo lê dayne ku vê re qedexe xwe pavê avê. Wek tehedda. Haletê heyî li vê Wek tehedda li rex tabloyê ve yê xwe li avê day. Wek tehedda. Vê sedda dihokê. Vîdeoyekî jî bi çêneket bû hewe firêket. Vê sedda dihokê me tîmê xwe firêkirine wê rê wek cenabê te dibêjîtin. Me qedexe kiribû ku memnû bû xwe pavên avê. Kesek hat Kurdê rexê Mîsil bû ji wê rê hatibûn aware bûn taban. Di xwe avêta tavê de tîmên me gotê memnû e, vê re qedexe naçibî tu xwe pavjê. Çi bû nîv demjimêrê zivrî bû di rexê piştê re, xwe avêtibû di avê de û xendiqî bû. Taban giyanê xwe ji dest da. Piştî peyendî me hatiye kirin, tîmên me çûn. Nefsa wî şexsî ew bû evê wenekirî xwe pavêta tavê. Xwe li vê rê pavêjtî. Yanî heke ha welatî rênmayên me bi kar neyînin zor e bi zehmet e. Em dibêjinî ecelê wî hatibû. Ecelê wî hatibû wê ha ne? Belê em ecelê wî hatibû. Em vê dixercî hayî ka bî di gel me de. Gelek caran me zarok dîtîne xabîrê zaxo yan jî li va ciheta em xwe li gel axiftîne ka were tu çawa hatiye vêrê bi tenê wela me hindek ayê xwe kiriye êk û em ê tatîn. Dayik û bavê te dizanin rojekê min got yekî got na wela min ê xwe lê vedizandî. Baş e te xwe ji dayik û bavê xwe vedizandî baş e hema tu xendiqe got na xendiqim lê çi li min. Vêre yanî zehmet vêrê re li vêre dixwazim dayik û bavê jî şiyarî zarokê xwe heke rojekê derket du roja li demê têta va têta mal evê xwe tavê Zanî eve kî ve çû bû. Yê diyar e xulkî piçekê reş bîtin ser û çavî te heke tu sehkeyê wekî çermekê spî serî wî çi bî serî piçek zer bî. Dubare bû du sê roja dubare bû dê zanîtin belê pa eger rojekê deynekirê du roja deynekirê ev û ev rîdane dê peyda bin her çende ev sala de rîdan kêm bîne rîdanê dixendiqînê bibîne 11 dixwazîn Pitir lê neyê çinkî sinûrê qeza Zaxo çar kes xendiqîne heta nûke. Qeza Amêdiyê çar kes xendiqîne. Ew ê dijî di rexê Akirê ku xendiqîne giyanê xwe ji dest de. Yanî kêm bîne, dixwazîn zêdetir lê neyên. Ku parxirekê bûbûne 35 kes. 35 kes xendiqîn rêjeke zora mezin e. Sala parxirê de. Ev sala yê dibîne 11 dixwazîn zêdetir lê neyên. Ku di rojanê cejnê hêve çar kes xendiqîn. Ev çar kese jî her çende ku di mawê pênc roja de xendiqîne. Rêjeka zûra zûra mezin e. Çimkî ava me jî ne ku ew aveke dê xendiqî tema dê îniye derê. Tiştî bû min ev gencê te te behs jê kirî pênc rojan ma di avê de. Li vêre avê bir bû ji cihê xwe. Gundî lê digeriyan. Hawlatî lê digeriyan. Çend zehmettir lê têt wextê tête em bêjîn li cih namînî teb'en ave ya çî tu dê bet. Dê bet kîlometre yanî leşî wî birî kîlometre tu neşê wek tu wî ji wek e niqûnvan ez sehke me avê xirekî. Ne ku ew aveka rastî ye. Vêca li vêre dixwazim. Hawlatî tarî kar bin germa. Demê kesek dixendiqî yekser li wê rê ya baş ew e li demê hindek çine geştekê yan çine seferekê an hindek xwe dikenek werîsê li gel hebîtin çûpekî bêxine. Demê dît hevalê we kevte metirsî de yan jî dixendiqît çûpî pafte ber. Vêre eger ev werîse nebîtin şêt şîtkê du sê zalamek şîtkê xwe bêxin berekî bêxinê pavê nediber. Eger nebîtin li dîv biçin bizanin ka çû kîrê rastî ya bişên harîkariyekê bû bikin ji bo hindê yan jiyana wî qurtal bikin yan jî yekê giyanê xwe ji dest da mewqeê Zanin yê li kîrê. Zanin yê li kîrê da tîmên me jî gelek pê ve nawestên. Çunku pênc roja tîmên me berdewam şev û roj lê digeriyan tîmên me jî gelek gelek mandî bûn heta dihî ku keleqê wî hatiye dîtin. Xwazîn înşallah cihê we hemî ev kesê canê xwe ji dest daye cihê we biheşt bît înşallah. Cenabê Raîdî demê min her hind bû. Heger cenabê te peyveka dîmahî ke bî tu şeyî kerem key. Dixwazim hawlatiya jimara me hebî 06 215 her rîdaneka peyda bît nîkser peywendiyê bi jimara 06 215 bikin deyk û bav şiyarî zarokê xwe bin zarokê xwe barila nekin. Dixwazim taybetî afre jî li demîşte jûra lênangehê bêna xazekê bêtê hîç rengekî kerestên karebê nehelketê çeqmaqê tagirî nehelketê heke bizanî serkê qenîney Ya siste yan jî berçavke tabaxê têtin serkê munezamî ser da bînîtin, îlac ket çare ketin, piştî hingê derge û pencera veketin û piştî hingê şinîka şêr sahîbê helketê ji bo hind da giyana we ya parastî bîş sotin. Cenabê Raîdî zor zor supas bo te ku tu mêvanê me bûy, rûniştin gel te cihê serferazî ye, giyanê we herê sax bit îşallah. Zor supas bo mêvandariya te Zor zor supas. Belê bîner û guhdarên berêz, supas ku hîn bîner û guhdarên me bûn, mala we ava.